لروجا سیزدەی سێ ساڵا 1991 و دەبیتە ڕوژێکا دیروکی بوو تەخ و چینên civakî li Amêdiyê ji ber ku di vê rojê de xelkê vê deverê raperî û rejêma Beez ji nav ber. Lêberiya vê rojê xelkê vê deverê bi pêşmergên dêrîn û rêkxistinên nihênî ve berhevît kirin da ku serheldan bihêt encamdan. Ew bû li nehiya Şêla Dizê dam û destgehên rejêmê hatin şinavbirin û beref nehiya Dêrelûkê hatin tagihiştîne senterê qeza Amêdiyê. Piştî çendîn grûp hatin drûstkirin, ewşiyan di demekê Kurd da vê deverê ji rejêma Beez paqij bikin û qelayên diktatoriyetê ji nav biben. Di raperîna bajêrê Amêdiyê de herdem rolê rêkxistinê nêketiya Niştîmaniya Kurdistanê wek rêkxistinek çalak û bihêz behs lêd hate kirin ku rolekê herî bihêz hebûye li drûstkirina grûpên nihênî û rêkxistina pêşmergên dêrîn û dîrêxistina rejêma Beez li vî bajêrî. Derencamên serheldana vî bajêrî ew bûn ku hemî baregayên rejêma Beez ketin destên pêşmergeyî û xelkê Amêdiyê û êdî xelk li bin zulm û zordariya rejêma Beez rizgar bû. Dildar Arif, Kursat News, Amêdiyê.